Ev dem û hemû demê we xweş be temaşevanên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Rave em li pêşberî we ne. Temaşevanên me nêzî salekê li ser têkçûyîna rejîma Baas li Sûriyeyê re derbas dibe. Di nava vê salê de geşedan û bûyer li Sûriyeyê zû pêş ketin. Gelek komkujî di derheqê pêkhateyên Sûriyeyê de hatin kirin. Ji perava Sûriyeyê dipêkev heta li başûrê Sûriyeyê Swêdayê re derbas bibe. Komkujî li dijî pêkhateyên Sûriyeyê, li dijî Elewî û Durziyan pêk hat. Di nava vê salê de aloziya Sûriyeyê kûrtir bû. Li aliyekî din projeyek xweseriya demokratîk li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê heye. Ev proje hemî pêkhateyan di nav xwe de dihewîne di nava peymana civakî de mafê wan misoger kiriye. Her pêkhate bi ziman û çanda xwe jiyana xwe birêve dibe. Gelo projeya Rêveberiya Xweser an jî Rêveberiya Xweser bi xwe çawa li vê aloziya Sûriyeyê dinere? Di nerîna Rêveberiya Xweser de çareseriya herî goncaw ji bo Sûriyeyê çi ye? Niha li ser çi kar û xebatê dike? Kar û xebatên Rêveberiya Xweser ji bo pêşxistina diyaloga navxweyî ya Sûriyeyê bi çi awayî bi rê ve diçe? Temaşevanên me em ê van mijaran bi cîgerê Encûmena Cîbicîkar a Rêveberiya Xweser Rêzdar Hesen Koçer re nîqaş bikin. Rêzdar Hesen tu bi xêr hatî bernameya Rave. Em ji wê yekê de dest pê bikin wekî pirsa yekemîn. Niha Rêveberiya Xweser çawa li geşedan û bûyerên ku di nava salekê di nava Sûriyeyê re derbas bûn piştî Têkçûyîna rejîma Be's çawa lê dinere? Dibîne ev alozî heta kû derê wê bi rê ve here û çareseriya herî goncaw jê re çi dibîne? Dem baş ji bo we û temaşevanên we tevayî. Niha ji bo meselê sîstema Sûriyê hilweşandina hikûmeta berê, Yanî nîzama Be'es. Berê gereke em hinek li ser rewşa Sûrî bisekirin. Ji ber ku rewşa Sûrî berê hilweşandinê, hilweşandina nîzama Be'es, yanî rewşa Sûrî nêv aloziyekî pir cidî de bû. Şerekî 14 salî li hember gelê Sûrî hat kirin. Tevlîheviyê pir mezin hebûn. Derketina gelek grûpên çekdar yê Tundrew hundirê Sûrî de. Rewşa Sûrî wek civakî, wekî gel him tehcîrkirin, him qetilkirin dihat meşandin. Ji ber ku sîstema Be'es sîstemekî netewperest, sîstemekî navendî, nehişt gelê Sûrî bi demokrasiyê, bi azadiyê jiyana xwe berdewam bike. Esasen sebebê wê yê esasî ew e hilweşandina wê. Hilweşandina wê gelek jê nazariyatê wisa yanî tewrî wisa pêş têxin ku ino sebeb işte ji derve mudaxele kiriye lewma ev nîzama Be'es hatiye hilweşandin. Rast e bandora ji derve jî heye lê belê esasen hundirîn e yanî. Çimkî hundirîn civaka Sûrî li hember vê nîzamê gelek bêzar bû yanî. Girtin, kuştin, netewperestî pêş xistin, gelê Sûrî xistina nêv rewşekî de aborî pir betal bûn, birçî bûn. Ev hişt ku gelê Sûrî li hember vê nîzamê redfe'la xwe bide nîşandan yanî tevkî xwe bide nîşandan ji ber ku sîstemekî navendî bû, dewletek netewperest bû. Gelek çandên civaka inkar kirin, gelek çandê civaka qebîl nedikirin. Sebebê wê yê esasî yê hilweşandina vê nîzamê hundirîn bû. Ji derva tesîra xwe hebû. Ji ber ku ji derva jî bandora xwe heye. Lê belê esasen sebebê hilweşandina vê nîzamê ew nîzama bi xwe bû yanî. Nêzîkbînê wê ji gelê Sûrî re, nêzîkbînê wê ji civaka Sûrî re hişt ku ev nîzame hilweşe. Na hilweşandina vê nîzamê tebî tesîrê ji derve heye. Tesîrê ji derve piştî 14 salî anîna hikûmetekî nuh wek hikûmeta întîqalî di hundirê Sûrî de ewa jî zêde pirsgirêkekî pir cidî çareser nekirin yanî. Ew zilma ku li ser gelê Sûrî, ew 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 hakimiyeta ku li ser gelê Sûrî kirin eynî tişt dewam kirin. Yanî. Elankirina we ya kongrê netewî, kongrekî lihevhatina netewî, elankirina destûr, ev heme pirsgirêkê Sûrî çareser nekirin yanî. Esasen nêzîkbînê wa jî hinek wekî nêzîkbînê berê bûn yanî berdewamkirina berê, sîstema berê, tenê desthilatdar guhorandin, ti guhorandin nêv rewşa civaka Sûrî de çênekirin. Guhorandinê pir cidî pêş nexistin. Ji bo yekê ev jî heta niha alozî dewam in. Yanî alozî zêde pêş neketiye. Wek ku hûn zanin berê jî û niha jî mewqifê me yek e yanî. Em helwestê me yek e. Helwesta me ya esasî çi ye ku em bikaribin pirsgirêkên Sûrî, gelê Sûrî bi xwe çareser bike. Dînamîkiyeta civaka Sûrî gere pirsgirêkê Sûrî çareser bike. Bi meselê ew ê dinê nabe yanî. Meselê tinê tinê bi desthilatdarî bê guhorandin, nav bên guhorandin, tinê şexs bên guhorandin pirsgirêka Sûrî çareser nabin yanî. Gereke civak civaka Sûrî ew şoreşa ku kirî yanî xwîna ku dayî Ji bo bikare bi azadî û demokrasî jiyan bike esasen gereke civaka Sûrî vê bike yanî. Ema mişkilet kurd de ye tenê nav guhorandin, tenê şexs guhorandin, sîstem neguhorandin dîsa eynî tişt wê dewam bike. Eynî sîstema berê, merkeziyeta berê wê dewam bike. Ji bo yekê me berê jî nîdaa Rêveberiya Xweser re vekirî got. Me got yekbûna erdê Sûriyê esas e ji bo me. Em gelê Sûrî re pirsgirêkê xwe çareser bike. Bakur û Rojhilatê Sûrî parçekî Sûrî ye. Ji bo parastina gelê Sûrî tevayî Bakur û Rojhilatê Sûrî xwe dibîne û berpirsyar dibîne. Û yekbûna gelê Sûrî, civaka Sûrî di hundirê Bakur û Rojhilatê Sûrî de vekiriye. Ev gereke li giştî de bê çêkirin. Feqet ev nîdaa me jî ji bo nîzama berê jî ji bo niha jî zêde Cewab negirt yan cewaba ku tê xwestin nehat girtin. Eynî tişt dewam in, eynî sîstem dewam e. Me berê jî gotiye gereke sîstemek demokratîk bê. Sîstemek demokratî Sûrî de çênebe û destûrekî demokratîk çênebe, Sûrî nayê çareserkirin, pirsgirêkê xwe nayê çareserkirin. Bi hinek islahata, bi hinek termîma pirsgirêka Sûrî nayê çareserkirin yanî. Pirsgirêka Sûrî pirsgirêkekî cidî ye, lazim e ji bingehî ve bê çareserkirin. Sîstemek demokratîk ana çawan bêjin destûrekî demokratîk encex pêşketin tê de çêbibe Sûrî de. Yanî gereke demokratiya mantîqa, demokratiya herêma pêş bikeve heta ku bikaribe yekbûna erdê Sûrî, siyadeta dewleta Sûrî bê parastin. Naxa bi merkeziyetê dîsa wek berê sîstema neqebûlkirina çandê dîtir, neqebûlkirina netewê dîtir, tim û daîm ev tawanbarî li ser me dikirin, heta niha jî propaganda li dijî me vê dikin. Îşte mana nenavendî demekî parçebûna ne rast e yani. Na nenavendbûn jî em tim û daîm pê band dikin, em tim û daîm dibêjin na navendbîna siyasî û îdarî gereke çêbibe. Eger çênebe pirsgirêka Sûrî nayê çareserkirin. Bi merkeziyetekî hişk pirsgirêka Sûrî dîsa dewam bike, dîsa ev gelê Sûrî 14 sala tekoşîn kir, xwîn da, hecirî, milyonê insana ji hundirê Sûrî derketin, malê insana xirab bûn. Bajar xira bûn, binya tehtî xira bû. Ji bo çi vê dike? Yanî gelê Sûrî ji bo çi ev dikirin? Ji bo ku bikaribe bi keramet jiyan bike, sîstemek demokratî jiyan bike, azad bikaribe nêrînê xwe bîne ser ziman, çandê di hundirê Sûrî de bikaribe di hundirê Sûrî de xwe bi azad bîne ser ziman, sîstema xwe ya xweser bidin çêkirin. Ji bo vê yekê gelê Sûrî tekoşîn kiriye. Ne ji bo ku dîsa nav bên guherandin yanî hukm hat guherandin, nav hatin guherandin demekî pirsgirêka Sûrî çareser bû ne wisa ye. Me dît ku piştî hilweşandina nîzama Be'es pirsgirêka Sûrî daha krîza xwe dewam e yanî ezma xwe hîn heta niha jî dewam e. Tevî ev em hegere bixwazin pirsgirêka Sûrî bê yanî ev pirsgirêke bê çareserkirin lazim e em Gavên pratîkî, hîwarekî, nîqaşekî ji bo ku em nenavendbînekî di hundirê Sûrî de pêş bêxin û nenavendbûn ez ê bixwazim hinek li ser bisekinim ji ber ku gelek. Şaşitî û xelatiyê, nêzîkbûnê xelatiyê ji bo meseleyê nanavendbînê hene. Em gereke li ser vê bisekinin, ji bo gelê me jî pê bizanibe. Yanî hedefa me çi ye, armanca me çi ye wek Rêveberiya Xweser. Em wek Rêveberiya Xweser tim û dayîn dibêjin sîstemekî nenavendî lazim e. Heta di hundirê Bakur û Rojhilatê Sûrî de bîle nenavendî heye yanî. Bakur û Rojhilatê Sûrî heye ama kanton hene. Yanî em sîstema nenavendbûnê esas digirin. Ji ber ku sîstema navendî li eflasê xistiye. Ewropa jî dît ku li eflasê xist lewma Yekîtiya Ewropa çêbû, lewma gelek sîstemên federal, sîstemên îtîhadî çêbûn hundirê Ewropa de. Sebeb çi ye? Ji ber ku berê navendî bûn, qetil'am, qirkirin, şer, şerên netewperest, dînperest çêbû di hundirê Ewropa de, dest bi guherandinekî wisa çêkir. Di Rojhilata Navîn de jî eger em bixwazin pêşketin çêbibe, lazim e ev ev proje Musa bikaribe pêş bêxin yanî nenavendbûnekî em di hundirê Sûrî de pêş bêxin û sîstemê niha heyî jî heger em tenê nava bidin guherandin pirsgirêka Sûrî nayê çareserkirin. Rêzdar Hesen yanî li gorî axaftinên ku dike sîstema nenavendî nenavendîbûna siyasî û rêveberî niha her kes dipirse Eger entegrasyona demokratîk li gorî peymana dehê Adarê çêbibe, her kes dipirse, hem karmendên Rêveberiya Xweser, hem endamên saziyên Rêveberiya Xweser, hem gel jî bi xwe dipirse. Dê çarenûsa van saziyan çawa be? Dê taybetmendiyek xwe hebin an jî dê entegreyî nava saziyên hikûmetê bibin? Tu bikaribe di vî warî de ji me re şîrove bike. Îna entekre çi ye? Yanî dem ji em bijî erebî dem jê re dibêjin. Yanî entekre ne mana xwe tu di nêv dewletê de xwe dihelêne. Gereke taybetmendiyê mantîqa bên parastin. Entekre çi ye? Civaka demokratîk ya ku li vê dirê xwe rêxistin kirî û rêvebiriya xwe çêkirî gereke di hundirê qanûna Sûrî de bên bê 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 nivîsandin yanî hundirê destûra Sûrî de bê nivîsandin. Nexwe tu mana entegrasyonê tune. Entegrasyon ne mana xwe tê dev ji saziyê xwe berdê, tê dev ji rêvebiriya xwe ya siyasî berdê, tê dev ji saziyê xwe yê yê ewlekariyê berdê û tê herê tevlî dewletê bibin. Ne wisa ye yanî. Erê rast e bi navê dewlet ye, ji bo siyadeta dewletê bê parastin, feqet taybetmendiyê mantîqa û eqlîma gere bê parastin. Ji ber ku di dewleta netewî de, dewleta qewmî de qasda min ya netewperest de, Yanî nasname hewî ye yanî nasname nasname girtiye yanî. Di çerçevekî de kesê ku di hundirê Sûrî de jiyan dike gereke heme ereb bin. Ê belkî kurd hene, belkî siryan, ew ê dîtir hene, pekî ev ê çawa bên bên çareserkirin? Lazim e yanî dinyayê de êdî kîmlikê girtî nemane yanî çawa em bibêjin nasnameyê girtî nemane, nasname vekirî ne êdî. Nasname lazim e tu kari bibi meselen Sûrî de tu kari Kurd bi jî Sûrî jî bi û bibi cinsîkî Ewropî jî. Yanî êdî cinsiyet û û çawa bijin hewîye negirtiye êdî. Ew dewlet netew êdî bên derbaskirin. Ji ber ku çira sebebê qetil'amên ku tê serê civaka sebebê wê dewlet netew e. Dewleta qewmî ye yanî. Yek netew, yek ziman, yek çand. Û niha jî ew di hundirê Sûrî de tê dayetme dike, tê hukûmkirin yanî. Wextê behsa dem jê dike wekî ku em ê dev ji saziyê xwe berdene. Gelek însan wisa fehm dike ne wisa ye yanî. Dem ji mana xwe du îrade li gel hevdu îtîfaq dikin ku yekbûna erdê Sûrî biparêzin, destekê bidin dewletê, bikaribin dewletê sîstema dewletê rast bidin meşandin. Vî rengî ye demj. Demj ne mana xwe tu here entegrasyon ne mana xwe tu here tu here dev ji her tiştê xwe berde teslîm bibi yanî. Gelek jê wisa fehm dikin. Ema nêrîna min de wextê em behsa entegrasyonê dike gerek em wisa fehm bikin. Entegrasyon demek em dixwazin tevlî bibin şirîkên hikûmetê yanî. Şirîkê hikûmeta heyî. Dem ji ev e mana xwe. Ne mana xwe em ê bibin, em ê em ê dev ji dev ji saziyê xwe berdene. Saziyê me zaten na di welata de du du beşê saziya hene. Sazî hene navendî ne, sazî hene ne navendî ne yanî. Saziyê navendî hene di welata de ew ê dewletê bide meşandin heta di kîjan mantîqê de bi, di kîjan muhafazê de bi, di kîjan kantonê de bi wê bide meşandin. Ema saziyên nenavendî lazim e dewlet mudaxele neke yanî. Gereke taybetmendiyê va civaka bigire dest, di hundirê qanûnê de bê nivîsandin. Niha dibêjin qanûna îdara mehelî em dixwazin ew bike 107 ew qanûna 107 ya ku berê berê nîzam hilweşi dir xwe da wekî reformekî şîrove dikir. Feqet ew jî merkezî ye yanî tu eleqa xwe bi xwecihiyê tune yanî. Tu guherandinekî cidî tê de çênekiriye 107. Pir teng e. Yanî îdare civak nikare xwe îdare bike. Civak nikare xwe rêxistin bike tê de yanî. Ji bo yekê gelek sazî hene, meclis hene, belediye hene, aboriya wê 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 mentiqî ye, tenduristiya wê mentiqî ye gereke girêdayî wê mentiqê bi yani. Ne merkezî bi. Yanî Şam Tenê bibêje ez ê welatê Sûrî bidem meşandine zehmet e yanî. Ew ew rabûye yanî ew êdî ew eqliyete gereke rabe yanî. Navendî tu niha em Bakur û Rojhilatê Sûrî de em nikarin derheqê Cezîrê de qerar bigirin yanî. Em Bakur û Rojhilatê Sûrî de ne yanî. Mentiqa me eynî ye. Pekî çawa Şamê îdara Qamişlo bike mesela? Eger em şîrove bikin. Ji bo yekê lazim e miletê me jî vê fam bike. Nenavendbûn demek em ê saziyê xwe yê mentiqê, yê bajêr, yê wê dinê em ê biparêzin. Ewlekariya wir e, çi ye, ewlekariya hundirîn e, saziyê aborî ne. Saziyê me yê ku girêdayî mentiqê yê ku em yanî mentiqa bi xwe qerarê derheqê xwe de bigire gerek e îrada vê civakê hebe yanî. Naxa wekî din em ê dîsa eynî vegerin murabe'ê yekê, dîsa merkeziyet û dîsa mudaxela bajara kirin, mudaxela muhafaza kirin. Eva wê rewşê Sûrî çareser neke yanî. Ev gerek e hikûmeta Şamê vê bizanibe yanî. Heta min got Bakur û Rojhilatê Sûrî em nikarin mudaxela kantonê dinê bikin yanî. Kantonê dinê hevserokê xwe heye, îdara xwe heye, komînê xwe hene, meclisê xwe heye, saziyê xwe hene, ew ê xwe îdare bike. Ewlekariya xwe li wir heye. Rastîkî vî rengî heye. Yanî lazim e ev nuqte baş bê famkirin. Wextê em bijîne navendî em vê manê de bijîne navendî. Endekrasyon jî eynî ye. Wextê em tevlî vê mana de endekrasyonê çi ye? Ev civaka ku xwe rêxistin kirî Wê tevlî dewletê bibe, ema gereke di destûra dewletê de bê nivîsandin, taybetmendî wa bê nivîsandin, mafê wa bê nivîsandin. Yanî her muhafaze gere mafê wê bê nivîsandin. Ji bo ku em bikaribin rastî jî aştîkî civakî bidin çêkirin, istiqrar bidin çêkirin, istiqrar demokrasî jê re lazim e. Istiqrar bê demokrasî çênabe yan. Kesinlikle em vê gereke baş fam bikin yan. Derekê tu bêje istiqrar heye gere demokrasî lê hebe. Ne netewperestî, dînperestî, şoviniyet, unsuriyet hebe ku em bikaribin pirsgirêk. Pirsgirêk wisa nayê çareserkirin yanî. Tiştê ku li Elewiya çêbûyîn dînperestî hebe. Tiştê ku hatî serê Siwêdayê dînperestî ye yanî. Ev gere dev ji vê berdin yanî. Eger tu dev jê berne tu nikarî sîstema Sûrî bide meşandin. Van kesê ku va tişta kerê gere bê muhasebekirin yani. Nê muhaseb nê muhasebekirin demekî vana eynî nehcin yani. Şey nabinê muhasebekirin. Va kesa gereke di hundirê mehkemê de bên muhasebekirin. Baş e Rêzdar Hesen, hikûmet çawa li van daxwazan guhdar dike? Vê vê muhasebê bike yani. Hikûmet çawa li van daxwazan guhdar dike? Hikûmet li ser daxwazên rêveberiyê çi dibêje? Bi taybet di vê meselê de, mesela meseleya entegrasyona demokratîk û mesela xisûsiyeta herêmê bi taybet çi bersivê dide? Heta niha bersivek zelal jê jê derneketiye. Gelo we wekî rêveberiya xweser we daxwazên xwe ji wan re gotine, ew çi bersivê didin heta niha? Nayê me em em me me gelek bersiv bersiv tune civîn hene nîqaş hene gelek civîn ser hevdû çêbûn destpêka hilweşandina nîzama Be'es heta niha feqet em negaştine netîcekî ew tune îtîfaqîya dehê Adarê çêbû em bi wê îtîfaqî re ne zaten ew îtîfaqî gere pêk bê ema heta niha pêkanîna wê çênebûye. Ferq kirin ku rewşê rewşê Sûrî wisa nameşe. Yanî gere nenavendiyê nîqaş bikin yanî. Ew şiklê wê wê çi rengî bi, mekanîzma wê wê çi rengî bi. Vana hemû gereke tu baş nîqaş bike. Nîqaşek berfireh jî re lazim e. Ê niha tevlîbîna dem ji yanî çawa entegrasyona Qasadê bi artêşa Sûrî re tê nîqaşkirin. Entegrasyona ewlekariya hundirîn tê nîqaşkirin asayîş. Feqet heta niha me yanî çawa bêjin neqşeya rê me daye wa na gotiye em ser vî esasî tevlî dibin. Ser esasê wek kitle wekî grûp tevlî dibin û nabe yanî ji bo ku çira ji ber ku hîn xeteriya DAIŞ'ê heye hîn xeterî gelek istiqrar Sûrî de wê çawa çêbibe di giştî Sûrî de xeteriya DAIŞ'ê û grûpê DAIŞ'ê hîn hene. Yê ku tecrîbeyê xwe di şerê DAIŞ'ê de heye qesa de ye. Û hêzê dinê din nikare wekî qesada şerê DAIŞ'ê bike ji bo ku ev 10 sal e şerê DAIŞ'ê dike. Ji bo vê yekê hêzên navnetewî jî gereke vê fam bikin. Hêzên navnetewî jî gereke destekê bidin ji bo tevlîbîna qesada wek kitle di hundirê artêşê Sûrî de be. Ê tabî gelek tiştê çawan bibêjin gelek ziraviyê wê hene gere bê nîqaşkirin. Ew nîqaşek jê re lazim e. Feqet herî kêm gere me wekî Wekî mebde destpêkê ev bê qebîlkirin yanî. Na me wekî nexşeya rê daye. Me gotiye tevlîbîna qesada wê vî rengî be, tevlîbîna asayîşê wê vî rengî be. Hundirê sîstema Bakur Rojhilatê Sûrî de wê çawa bikaribe sîstema xwe çêbike vê vê nuqtê tevayî hatine nîqaşkirin. Feqet hîn heta niha bersiv nînin. Yanî bersivekî vekirî nînin. Rêzdar Hesen, di nerîna te de. Belkî demê bê de civîn çêbibin. Belê, di nerîna te de piştî serdana. Tamam ne zelal e ema mumkin e civîn çêbibin. Belê, di nerîna te de piştî serdana Serokê Hikûmeta Demkî ya Sûriyeyê Ehmed Şer'a ji bo Washingtonê, dê Sûriyeyê derbasî pêvajoyekê nû bibe. Di nerîna te de ev axaftinê ku hûn dikin daxwazên rêveberiya xweser ji bo Hikûmeta Demkî ya Sûriyeyê piştî serdana Şer'a di nerîna we de wê ti pêşketin çêbibin? Wellahî ez texmîn dike gereke pêşketin çêbe ji ber ku hêzên navnetewî jî yê ku li Sûrî ne naxwaze istiqrara Sûrî niha xera bibe. Ji ber ku istiqrar xera bibe wê ji bo wa jî ne baş bibe. Wê DAIŞ'ê daha zindî bibe, mumkin e bera bibe. Vê dibînin yanî vê rastiyê dibînin. Me berê gotiye yanî heger Yanî em bibêjin hilbijartina me ya ewil ew e ku em bi hîwarê bikin, nîqaşê bikin. Yanî bi şer çênabin. Yanî gelê Sûrî gere şerê hevdû neke. Hikûmeta întîqalî gere şerê gelê Sûrî neke. Şerê gelê Sûrî bike wê wenda bike. Ev jî rastiyek e. Yanî şerê mesela Siwêda, tiştê Siwêda çêbû, tiştê Cem Elewiya çêbûyî bê yanî çawa bêbawerîkî çêkir yanî gereke wê baweriyê bizivirên. Yanî hikûmeta demkî gere wê baweriyê bizivirên. Bi aştiyane, bi hîwar gelek tişta meriv kare bi hevdu re nîqaş bike. Ku em bikar pirsgirêke Sûrî tevayî çareser. Em wek Bakur û Rojhilatê Sûrî xwe di ber gelê Sûrî tevayî de berpirsyar dibîn. Ji ber ku çira em Sûrî ne yanî netîceyê de welatê Sûrî welatê me ye jî yanî. Em jî parçekî ji vî welatî ne. Em berda berpirsyar in. Yanî proja demokratîk gere Sûrî de pêş bikevin. Ne tenê bajarê me. Yanî wextê em behsê dikin em bijine navendî ne mana xwe em tenê di Bakurê Rojhilatê Sûrî de hesab dikin. Em behsa Der'ayê jî dikin, em behsa Himsê jî dikin, em behsa bajarê dîtir jî dikin gerek xwe xwe cihî xwe birê bibin yani. Esasen tiştê ku em dixwazin çi ye? Ku ev xwecihî çê bibin di siyadeta dewletê de bê meşandin, siyadeta dewlete bê parastin û artêşekî hevbeş çê bibe ku bikaribe şerê şerê DAIŞ'ê bike. Û esasen civîna ku li Amerîka çêbû jî ev bû, ev ev nîqaşek çêbû yanî çawa artêşa Sûrî tevlî şerê DAIŞ'ê bibe. Ev yekemîn îtîfaqiya Îbrahîmî ye ku orta hikûmeta Şamê û Îsraîlî çawa li hev dibînin. Va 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 vana hatine nîqaşkirin. Tevlîbîna qesa de yanî endekrasiyona qesa de ji bo hikûmeta Şamê wê çawa bibe? Ev her sê nuqte hatine nîqaşkirin. Feqet tiştê ku ez dixwazim bibêjim çi ye? Yanî lazim e gavên pratîkî bên avêtin. Pratîkî nên avêtin pirsgirêk nayê çareserkirin. Tenê em bibêjin yanî çawa bêjin di mustewa nîqaşa de bimînin ne rast e. Gerek e pêkanîna wê çêbibe, lez çêbibe. Ji ber ku gelek hêz hene dixwazin tevlîheviyê çêkin, gelek şexs di hundirê Sûrî de hene xwe firotine. Tim û daîm dixwazin netewperestiyê û zimanê we yê kerahiyetê. Hinek kes li Ewropa ne ti eleqeta xwe bi Sûrî re nînin, tim û daîm li dijî rêvebiriya xweser dijî Qesede propaganda dikin, propagandê nebaş dikin, Qesedê wekî wekî mîlîşya hesab dikin. Ê Qesed artêşek e yanî bi sedhezar însan in yanî. Mîlîşya çi ne? Mîlîşya ew kesên ku fesailên ku başqa başqa û nêrînê wan ne yek bin. Ev artêşek e yani. Tu nikare bibêjin mîlîşyat in. Va gotina şixulê ji bo ku simeta qesada bişewihênin. Simeta rêvebiriyê bişewihênin ku parçebînê dixwaze. Kes nikare behsa wetaniyeta qesada bike û wetaniyeta rêvebiriya xweser bike. Me xwe isbat kiriye di vê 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 îmtîhanê de me xwe isbat kiriye yani. Me çawa gelê Sûrî parastiye? Me çawa bi hezarê şehîda dane heta ku gelê Sûrî ji DAIŞ'ê xilas kiriye? Kî kare behsa netewiyeta me dike? Ew kesê ku îro behsa behsa netewiyeta me dike, em parçebînê dixwazin, derewê herî mezin in yani. Tu eleqa xwe bi rastiyê ve nînin yani. Yani em ji bo parastina gelê Sûrî tevayî hazir in. Qesada jî hazir e, rêvebiriya xweser jî hazir e. Gelê Sûrî li kû dirê Bikeve tengasî em hazir in parastina wê bikin. Yanî kes nikare netewiyeta me bêxe nîqaşê yanî. Ji ber ku me bi hezarê şehîda dane. Yekbûna erdê Sûrî me parastiye. Bajarên bajarên Sûrî gelek jê me ji DAIŞ'ê xelas kiriye. Yanî kes nikare behsa netewiyeta me bike. Ew kesê ku behsa netewiyet dike zaten ewa xwe firotine eza. Berê ve xwe firotine. Gelek we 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 hêzên ku niha behsa me dike ser ser sosyal medya hemû jî dijmintiyê dikin û bi xwe ne welatparêz in yanî ti eleqa xwe bi Sûrî ve nînin. Tenê pera digirin pera digirin û dijî me propaganda dikin wekî ku me di nêv gelê Sûrî de reş bike. Kes nikare êdî me nêv gelê Sûrî de reş bike ji ber ku gelê Sûrî me nas dike. Qesada nas dike, rêvebiriya xweser nas dike. Li kû derê li çi çi dibe em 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 dixwazin xizmeta vî gelî bike. Kes nikare me me reş bike nêv alemê de ye. Îro gelê Sûriyê hemû dibêje gereke qesada ji bo me esas e. Çira vê dibêje ji ber ku zane ku parastina wa, parastina çanda ya netewa ya dîna esas em digirin yanî. Felsefa me de heye, siyaseta me de heye, sîstema me de heye. Feqet ev propagandê ku tê kirin dixwaze yanî me reş bike di nêv gelê Sûrî de ino qesa de parçebînê dixwaze yekbûna erdê Sûrî naxwaze dixwaze Sûrî parçe bibin. Na em naxwazin Sûrî parçe bibin çimkî çira em ne em ne navendiyê bînê dixwazin em ne parçebînê dixwazin. Vê siyasetê wisa jî niha li hember me tê meşandin şerê taybet gelek sefhat bi pere dane û propaganda dikin ji bo ku tenê me bikaribe li nêv gelê Sûrî de bi sîqeta me û gelê Sûrî ji hevdu bide şikênandin. Esasen hedefa wê ev e. Feqet tiştê ku niha em bikin çi ye? Em ji bo gelê Sûrî tevayî hazir in. Ji bo parastina wê, ji va grûpên tundrew yê ku dixwazin qetlama bînin serê gel e. Em ji bo parastina we tevayî hazir in û em wek rêveberiya xwezayî çi destekê bê ji me bê xwestin em ê ji bo Ji xwe min ê ev min ê bal bikişanda ser vê rêzdar Hesen. Eger entegrasyonê jî çêbû. Belê ji xwe min ê bal bikişanda ser vê niha di demê komkujiyên perava Sûriyeyê li dijî Elewiyan, di dema komkujiya li dijî Swêdayê li dijî Dirziyan me dît rêveberiya xweser hêza herî sereke bû ya ku piştgirî da di hemî waran de. Baş e, dema ku hûn behsa nenavendîbûnê dikin, hûn di ser asta tevahî Sûriyeyê, hem ji bo perava Sûriyeyê, hem ji bo başûrê Sûriyeyê, yanî ev sîstema nenavendî hûn herî goncaw ji bo tevahî Sûriyeyê dibînin? Ê rast e, mesela ne min destpêkê jî got, yanî mesela me ne bakur rojhilatê Sûriyê tiriyê yanî. Ne ku em bêjin taybetmendiyê me tenê biparêzin. Em dibêjin her bajarekî Sûrî, her muhafazekî Sûrî bikare xwe bi rê bibe ye. Bikare xwe îdare bike ye. Ev ne ferq nîne Qamişlo be ya Hims be. Yan Reqa be yan jî Der'a be. Ferqa wê tune. Em dibêjin lazim e ev sîstema nenavendî li her derê Sûriyê bê çêkirin. Hikûmetek çêbibe, meclisek çêbibe û bikaribe Sûrî giştî bi rê bibe. Ev ne parçebîne yanî. Yanî te taybetmendiyê mesela na taybetmendiyê jin gere bê parastin. Azadiya jin muhim e. Na civakekî ku îdarekê jin tê de tune bi tinê zilam bi wê çi çi sîstemek demokratî bide çêkirin. Lazim e mafê jin bê parastin hundirê sîstemê de. Lazim e mafê netewa bê parastin. Lazim e mafê dîna bê parastin. Lazim e insan li ser li ser nasnama xwe nêkuştin yanî. Li ser dînê xwe nêkuştin. Li ser cinsê xwe nêkuştin yanî. Lazim e ev pêş bikeve. Yanî eger pêş nekeve demokrasî pêş nakeve. Em wê çaxê demokrasî tenê li ser kaxeta bibînin yani. Tiştê ku niha di dinyayê de çêdibe, gelek dewleta de çêdibe, demokrasî li ser kaxeta ne yani. Pekî yekê ku jinekî qebîl neke wê çawa demokrasî bibe yani. Hema em vê pirsê ji her kesî bikin. Na jinek, şexsek ez qebîl nakim yani. Jinekî ez qebîl nakim yani. Ez çawa behsa demokrasiya civakê bikim? Esasen rastiya jin rastiya civakê ye yani. Tu jin qebîl neke tu civakê qebîl nake yani. Tu çawa behsa demokrasiyê dikî? Û niha di hundirê hikûmeta Şamê de gereke jin hebin tevî. Mafê jin hebe yani. Ji bo vê lazim e mafê her kesî di hundirê sîstema Sûrî de hebe. Yani eger nebe demokrasî di hundirê Sûrî de mustehîl e pêş bikeve. Ê bi gotin de bimîne. Tenê di axaftin de bimîne. Pêkanînê de çênabe ji ber ku çira demokrasî tune, çanda demokrasiyê tune. Felazim e destûrek demokratî herî kêm ev ev tiştê mafê va mafê jina, mafê netewa, mafê gel gereke di hundirê destûra Sûrî de bê nivîsandin. Herî kêm herî kêm bê parastin ji bo ku sibê zilim li wan nebe yanî te'de li wan nebe. Erê zihniyeta wê çênebû herî kêm di qanûnê de bê nivîsandin. Ema ev jî nînin. Tevlîbîna jina çiqasê di hikûmetê de heye belî ye, xuya ye. Û yê me wek Bakur Rojhilatê Sûrî de sîstema me sîstemek demokratîk heye. Hevserok, jin û mêr di eskeriyetê de, di siyasetê de, di di hundirê civakî de, ji komîna tu bigire heta Rêveberiya Xweserî ya Bakur Rojhilatê Sûriyê her kes di hundirê Rola jin di her tiştî de, siyasetê de, diplomasî de heye. Yanî çênabe tu jin bibêjî wela em ê em ê tenê zilama sîstemekî çêkin. Demokrasî li Kurdê çêdibe yanî. Yanî demokrasî wisa çênabe. Ji bo yekê lazim e destûrek demokratî çêbibe, lazim e mafê va kesa di hundirê destûrê de bê parastin. Esasen wextê em behsa entegrasyonê dikin vê manê de behsê dikin. Belê. Rêzdar Hesen, niha em piçekî ji nava Sûriyê werin herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Rêveberiya Xweser ji bo xurtkirina hêza xwe ya hundirîn bi taybet em piçekî behsa wê bikin. Ji xwe doh mijara herî sereke jî nîqaşkirina muwazeneya Rêveberiya Xweser ya 2026 bû. Em piçekî balê bikişînin li ser wê. Rêveberiya Xweser ji bo nîqaşkirina muwazenê Bêhtirî xwe foksê an jî rolê dikişîne ser çi? Di nava 2026 de projeyên rêveberiya xweser yên ji bo xurtkirina herêmê bi taybet çi ne meselen? Dema we nîqaş kir muwazena rêveberiya xweser, bêhtirî xwe we bal kişand ser projeyên çawa? Hem di milê jiyanî de, di milê aborî de, bi taybet di milên saziyên rêveberiya xweser de. Na duyî nîqaşek berfireh çêbû. Em ê va mesela baş nîqaş bikin. Yanî çawa hinek tişt hene zirabînê wê lazim e tu nîqaş bike. Belê. Hazirikî baş çêbibe. Na me gotiye yanî tiştê ku em esas bigirin Bakur û Rojhilatê Sûrî de şehredarî ne. Yanî rêkê gel çêkirin, ihtiyacê we yê avê pêkanîn, av û şehredarî. Yek jî tenduristî ye. Yek jî xwendin e, terbiye, telîm em dibêjin. Û yek jî meselê aborî de gereke pêşketin çêbe. Na vana vana û enerjî, kehrebe yanî. Vana di sereke projeyê ku em dixwazin pêş bêxin hundirê Bakur û Rojhilatê Sûrî de. Tabî imkanê me ne imkanekî pir pir mezin e yanî wekî ku ew dibêjin yanî işte gelek jê dibêjin işte Bakur Rojhilatê Sûrî bitrol hemû ji xwe re biriye û û siyasetê wisa jî li hember me den meşandin. Halbikî ne wisa ye yanî. Çi tiştê ku ihtiyacê civakê em pê pêk tînîn e encex ihtiyacê civakê bê pêkanîn yanî. Tu ji aliyê enerjiyê de bigire, tu di aliyê aborî de bigire, tu di aliyê belediyeta de bigire encex xizmeta civakê. Ema imkanê me yê ku em jê re dibêjin mutewada yanî. Me me nîqaşek kir em ê çawa bikaribin ihtiyacê civakê yê sereke pêk bînin. Ha kehrebe lazim e, av lazim e. Vana em ê bêxin projeyê xwe yê Bakur Rojhilatê Sûrî û ihtiyacê civakê çi çi hene gorî imkanên me belkî em nikaribe her tiştî pêk bînin. Em ji miletê xwe re vekirî dibêjin. Em her tiştê civakê nikarin pêk bînin. Ji ber ku îmkanê me kêm in. Îmkanê ku niha di dest me de hene em ê ji her tiştî di xizmeta civakê de bide şixulandin. Tiştekî me yê veşartî tune. Muwazena me vekiriye, çiqas pere tên, çiqas diçin, çiqas xizmeta civakê aliyê belediyê alî dîtir de. Nêrîna min e 2025 de zaten hazirikî yê şehredariyê heye ku hazir bike û ji milet re karê ku 2025 hatî kirin wê wê her tiştî ji civakê re bibêjin. Yani ihtiyacê ku em civakê tiştên sereke em esas digirin em ê proja de me ev nîqaş kirin. Me got ya dîtir jî nuqta dîtir jî me nîqaş kir me got gerek e her kantonek bikaribe têra xwe hebe yani ji ber ku çira ya me xwecihiye yani sîstema me ne merkezî ye. Gerek kantonek bikaribe têra xwe bike û kanton bikaribe rêxistina xwe ya maliyê bike ji bo bikaribe bîça xwe daha xurttir bike. Ev jî hat nîqaşkirin yani. Ji ber ku mesela me meselekî nenavendbûn e. Heger tu bixwaze nenavendbûnê biparêze gereke taybetmendî wî yê malî, yê îdarî yê wê kantonê gereke bi xwe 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 rêxistin bikin, meclisa wir xwe rêxistin bikin. Yanî hatinê ku bên, hatinê ku bên esas ew bikin. Yanî hatin em bijin wekî Warîdat em bijin erebî em bijin hatin. Tiştê ku di kantonê de bikaribe bi rêxistin bike lazim e kanton têra xwe hebe. Niha me li ser vê meselê baş berpirs berfireh nîqaş kir. Em ê hîn civîna çêkin. Û muwazena me jî çerçeva çi daye? Çerçeva tiştê ku ji me re tên salane çiqas tê, mehane çiqas tê em li ser wî esasî xwe bi rêxistin dikin. Yanî wê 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 îtarî de em xwe rêxistin dikin. Heta niha jî ev çend sal e em bûtçeya xwe çêdikin. Û li ser wî esasî dimeşe. 2025 de di aliyê xizmetê de başî heye. Hîn kêmasî hene. Ema lazim e em vê jî hîn va kêmasiya jî bikaribin derbas bikin 2026 a. Meselê kehrebiye, meselê aviye gerek e em projeyên esasî ji bo xwe esas bigirin. Ev me ev berfireh nîqaş kir. Baş e. Pirsa me ya dawî heye berê ku em xeleka xwe bi dawî bikin. Doh bibû mijara xelkê jî, xelkên deverê jî mijara xurtkirina asta jiyanî li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê. Baş e, wekî Rêveberiya Xweser gotina dawî ji yanî wekî bersivekê ji xelkê re ji bo başkirin an jî xurtkirina asta jiyanî li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê hûn çi dibêjin? Na ji bo meseleyê wê jî ez dixwazim vê nuqtê de ji bo gel jî bibêjim. Na heger em aboriya civakî pêş nexin, aboriya me pêş nakeve yani. Tenê em li ser esasê ihtiyacê rojane şîrove bikin çi têrê nake. Ger em kooperatîfa pêş bixin, gerek însan gelê me, malbatê me fayde jê bigirin, malbatê de bişixulin. Him bişixulin him bikaribe ihtiyacê xwe pêk bînin, ihtiyacê jiyanê pêk bînin. Em vana lazim em pêş bixin. 2026 a zaten me gorî wê em ê xwe rêxistin bikene, komîn, em ê nû de komîna ava bikene û di çerçeva komîna de jî projeyê wa çi hene. Em bikaribin rastî jî him civak him rêvebirî bi hevdû re bikaribin aborî pêş bixin. Tenê rêvebirî wek dewlet Em lê meyze nekin. Rêvebiriya civakê yanî civak gerek e ew rêvebirî bi hevdû re aborî pêş bêxin. Belê. Ihtiyacê xwe em bi hevdû re pêş bêxin. Zaten me belkî hûn zanin konferansê komîna çêbûn û em ê vê pêş bêxin. Komîn wextê çê bibin mero kare projeyê wa yê aborî jî hinek nuqta pêş bêxe. Ji ber çi re eger em aboriya civakî ya komîna pêş nexin yanî di ser asta tu bibe Muwazifek tu kar bike muwazif jî perê xwe têrî nake yanî tiştê ihtiyacî wa pêk nayê yanî. Lazim e em aborîkî ya xwe ya xweser çê bikin. Çawa ne girêdayî îdarê yanî çawa em bêjin aborîkî xweser gereke çê bibe. Aborîkî civakî gereke çê bibe, xwecihî çê bibe. Yanî ihtiyacê civakê encex li ser wî esasî bê pêkanîn. Nexwe wekî dinê betalbûn çê dibe. Çawa bibêjin feqîrbûn çêdibe. Yanî feqîrbûn çira çêdibe? Ji ber ku civakbûn zeîf e. Ji ber jiyana komînal, jiyana aboriya civakî zeîf e. Nexwe însanê feqîr nê me de nediman. Esasen sebebê esasê feqîrbînê keda xwe em nayêxin yek, keda civakê em hemû bi hevdû re naxin yek. Sîstema reesmaliyetê pir bandor li ser me kiriye. Em şexsê xwe tenê bifikirin, civaka xwe, cîranê xwe, miletê xwe nefikirin. Ev pêş ketiye yanî ev bandora vê heye. Feqet aboriya civakî wextê em pêş bêxin yanî keda civakê bi hevdû re xistina yek û ihtiyacê xwe pêk anîn û em li hember zehmetîkî bi rû bi rû ne yanî êrîş li ser me hene. Tevî em di şer de jî gereke di aliyê parastinê de jî em hêza xwe ya aborî xurt bikin. Ne tenê di aliyê civakê de, aliyê parastinê û aliyê civakbûnê de jî gereke em va pêş bixin. Yanî esasa tiştê ku em ji civakê dixwazin gereke miletê me di aliyê kooperatîf, aliyê tevlîbîna aboriya civakî gereke xurt em bikaribe tevlî bibin ku em bikaribin rastî bi hevdu biparêzin. Yanî nexwe em nikare hevdu biparêzin. Her şexsek li halê xwe nikare xwe biparêze li hember vê sîstema cîhanê. Yanî lazim e em bikaribin aborîkî civakî pêş bixin. Belê. Cîgirê Encûmena Cibicîkar ya Rêveberiya Xweser Rêzdar Hesen Koçer gelek spas li ser dayîna derfet û zelalkirina van xalan. Ser çawa. Belê temaşevanên bernameya Rave li vê derê jî em gihiştin dawiya xeleka xwe ya vê hefteyê. Heta xelekekê din bimînin şad û bextewar.